Mîtînga li Amedê li qada îstasyonê pêk hat. Silav hevalên karker. Hevserokê dem Partiyê Tuncer Bakirhan, parlamenter û hevşaredarên demê jî tevlê mîtîngê bûn. Em yekitiya xwe dixwazin, yekitiya kî wekî karkira, proleterya wana em dixwazin. Xebatkar, karker ez dibêjim ji bo keda we, ji bo tekoşîna we ez dibêjim bijî yekê Gulanê û ez yekê Gulanê ji we re pîroz dikim. Jin, jiyan, azadî! Li gorî amarên saziya fermî ya TÜİKê, bajarên herî xizan û bêkar ên Kurdan in. Ked rûmeta wê li Tirkiyê nemaye. Em dixwazin keda însana rûmeta wî hebe û xebatkar hemî yekîtiya wan yek bin ji bo keda xwe. Tevayê Kurdistanê derdê me dilê me de dilê me de em dixwazin kî azadî çêbibe. Em azadiyê dixwazin, em barişê dixwazin. Em dixwazin îro karker jî kis destê xwe bi hev din. Di pîrozbahiyên Amedê de beşdar li ber stranan û ribabê govend girtin û qada mitîngê veguherandin şahiyê. Em ê niha jî binêrin di nava 24 demjimêrên derbasbûyî de çi çêbûye. Li parêzgeha Meletî ya Bakurê Kurdistanê du otomobîl li hev qelibîne, di encamê de du kesan canê xwe ji dest daye, du kes jî birîndar bûne. Li ser riya parêzgehên Meletî û Xerpêtê îro du otomobîl li hev qelibîn. Tîmên tenduristiyê û cendirme çûne cihê bûyerê. Li gorî zanyariyan du kesên bi navê Bariş û Erhan Çîftçî li cihê bûyerê canê xwe ji dest dane, du kes jî birîndar bûne. Her du birîndar rakirine nexweşxaneyê û lêkolîn di derbarê bûyerê de tê kirin. Ev dîmen yê Dêrsimê ye. Li Dêrsima Bakurê Kurdistanê ba û bahoza bihêz banê çend xaniyan firand. Peyamnêrê Rûdawê yê Dêrsimê Elî Heyder Gözlü ragihand ku doh berê varê li wê parêzgehê ba û bahozeke bihêz rabûye. Ji ber ba û bahozê li navenda bajarê Dêrsim û li navçeyên Magêrd û Qisleyê Serbanê hejmarek xaniyan firiyaye. Parêzgarê Dêrsimê Bülent Tekbıyıkoğlu seredana çend xanî û malên ku serbanên wan firiyaye kir, li rewşa wan pirsî û ji rayedaran jî zanyarî di derbarê zirar û ziyanan de wergirtin. Her wiha li Dêrsim û navçeyên wê baraneke zêde jî bariya. Li gorî Rêveberiya Giştî ya Keşnasiya Tirkiyê, wê îro jî ba û bahoz û baran li Dêrsim û navçeyên wê berdewam be. Rêveberiya Giştî ya Keşnasiya Tirkiyê ji bilî Dêrsimê hişyariya rabûna ba û bahozê daye Wan, Culemêrg, Bedlîs, Çewlik, Êlih, Sêrt, Şirnex, Mêrdîn û Ruhayê jî gotiye egera toz û baranbarînê jî heye. Li navçeya Bodrumê ya ser bi bajarê Muğlayê ve jineke ku li markêtekê li ser kasê kar dike, rastî tund û tûjiya hevalê xwe yê kar tê. Dîmenên bûyerê ji aliyê kamera ewlekariyê ve hatine tomarkirin. Li gorî dîmenan, her du karmendên markêtê ji ber sedemeke ku nayê zanîn pev diçin. Ji nişkê ve karmendê zilam êrîşî hevkara xwe ya jin dike, bi hêrseke zêde porê wê dikişîne, bi her du destan qirika wê diguvêşe û serê wê li dîwarê pişt dide. Karkera jin gilî tomar kiriye û lêpirsîn berdewam e. Xelatên dawetan temaşevanê mêja gelek caran di nava mala bûk û zava de dibine sedema nexweşî û aloziyan. Vê carê tiştekî nû hatiye pêş. Li bajarê Edenê. Zilamek bi navê Sînan ku temenê wî 48 sal in, weke ku hatibe vexwendin û kesekî nêzîkî bûk û zava be. Diçe du dawetên cuda di dema xelatan de weke endamekî malbatê li ber qutîka xelatan radiweste, radihêje taxek pere dihejmêre û davêje bêrîka xwe. Bi vî rengî 100,000 lîre didize. Dawetek ji wan bîstê mehê ya din 27ê vê mehê çêbûye. Li gorî dîmenên ku hatine belavkirin zilam beşdarî herduyan bûye lê ne aliyê bûkê û ne aliyê zava wî nas nakin. Ji her yekî we ye ku xizmê aliyê din e. Sînan ji dawetekê 60,000 ji daweta din jî 40,000 lîre bi giştî 100,000 lîre bi hinceta hejmartinê ji pereyên bûk û zava didize û dixe bêrîka xwe. Dema zave dibîne ku hezar dolar ne di nava xelatan de ye, gilî dike, daxwaza temaşekirina kamerayên çavdêriyê dike, li wir diyar dibe ku dizek li dawetê ye û ew tê girtin. Li gorî zanyariyan Sînan berê jî pênc caran ji ber diziyê hatiye girtin. Ev kesê tîşortê kesk lê ye ew e ê ku pereyan bi vî awahî binêrin, xwe weke kesekî gelekî nêzîk ango tevgera wî wisa ye weke ku pir nêzîk be, race pereyan ji wê qutîkê derdixe, dihejmêre weke ku xizmê aliyekî ji wan be û paşê davêje bêrîka xwe. Alışverişini Hasan abiye gidiyoruz. Ekonomik krizden. Temaşevanê nêja gelek ji we kulavên şivanan ew kulavên ku şivan di dema şivaniyê de li xwe dikin ji bo ku serme li wan nede û kulavên ku weke mehfûr jî di nava malan de têne bikaranîn hûn nas dikin. Lê çawaniya çêkirina wan gelek ji me nizanin ango me nedîtiye. Li bajarokê Silehyan ku ser bi Culemêrgê ve ye, xelk hîna jî bi rê û rêbazên kevnar wan kulavan çêdikin. Hiriya berxên salê dibirin, paqij dişon, piştre zuha dikin, li ser qumaşekî radixin, avreşandî dikin û piştre ba didin ango li hev dipêçin dikine weke boriyekê. Piştre berê varan li hev kom dibin bi hevkarî dest bi gêrana wê dikin. Bi başî pê pez dikin ji bo ku bişide û kulavan û kel û pelên din jê çêdikin. Lê bi gotina wan bê lawje ango bê stran ev kar nayê kirin, bê lawje nabe. Divê ev kar bi hezkirin û bi kêfxweşî were kirin. Ew kulavên ku berê li nava malan dihatine raxistin weke mehfûran, gelek caran doktor jî pêşniyar dikin, taybetî ji bo wan kesên ku pişta wan diêşe ji wan re dibêjin şûna doşekan li ser kulavan rakevin wê pişta we pê baş bibe. Em ê niha bi hev re bibînin ew kulav çawa têne çêkirin. Bi stran û lawjeyên Kurdî. Çar li vî alî û çar jî li wî alî. Hiriya berxan bi piyên xwe digêrin û didewsînin da ku bişide. Piştre hirî dibe tatik û ji wî tatikî di serî de kepeneyên şivanan çendîn kel û pelên din tên çêkirin. Ev der bajarokê Silehyan e li Colemêrga Bakurê Kurdistanê. Hemîşe kepena çêkirinê dikin. Bûr eve bûr e dijine vê bûr. Digerin kepena dike ta livayê tînin jenin. Berê kivan hebû kivan. Vêca vê bûrê çapê zala menên hindî zêde bîtin zûti çêdibîtin. Zêde çêdibî çar heşt zalan lazim e vê bûrê digerin. Çar wirexe çar virexe. Eve laja nebîtin nöte çêkirin. Hani eve îstiyarek lazim e vê şer çêbîtin. Xelkê bajarok hiriya berxên salê dibirin, bi xweşikî dişon û li ser qumaşekê radixin. Bi avê direşînin û dikin balûr. Piştre berêvaran li hev kom dibin û bi hevkarî dest bi gêrana wê dikin. Çiqas zêdetir bê gêran û dewisandin, kalîteya tatik ewqas zêdetir dibe. Rojeke no gehîtin, gel bibîte me xeb milet hemû kom bîtin, bija vê bûrê digerin, dikene kepene, dikene taxê, dikene ber piştê dewara, eke ve 20 sal e ev îşe nehatiye kirin, ev ê 20 sal e tine eskerî têne ber dibêjin ev e çi tişt e, ev e çi tişt e û helê dikin, em jî bala pîşke bîne ve bûre bûr çi tişt e. Hindî bûrekê zêde bû binê umrê hin zêde ye. Yanî bûrekê biçîtê saleke, du bûra biçîtê du sala. Proseya çêkirina tatik sê rojan berdewam dike. Xelkê navçeyê piranî ji tatikê ku berhem tînin, kebenên şivanan çêdikin. Dibêjin, av li kepenên bi vê rêbazê tên çêkirin naçe û heta deh salan jî li ber şivanan dimînin. Ferdî Sak, Rûdaw. Erşad. بۆچی حەماسی قوڕبەسەر پەمپیان لێیت و دەستخۆشی و سەرکەوتنیان لێکەیت؟ بە خۆچەقانە شەڕی ئێف شانزدە کرێ؟ بەرامبەر هەموو بینەران دەڵێم من پەشیمانم غەڵەت بووم نەتیجەکە سەلماندی. 30% فەلەستین کوردە. کە وتیان سەرکەوتووین دەبێ هەموومان بڵێن سەرکەوتووین. ئاخر کامەیە سەرکەوتنەکە؟ هیچ کەسێ سی فەلەستین کوردە. کە وتیان سەرکەوتووین دەبێ هەموومان بڵێن سەرکەوتووین. ئاخر کامەیە سەرکەوتنەکە؟ هیچ کەسێ بەقەی ئێمە دەنگی لەو شتانە بەرز نییە. Ji Rûdawê silav li we bin. Temaşevanê nêja bultena taybet bi Bakurê Kurdistan û Tirkiyê bi van sernûçeyan dest pê dike. Kerem. Sayın Profesör Doktor Ömer Bolat'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Wezîrê Bazirganiyê Tirkiyê îro li Amedê ye. Ömer Bolat ragihand ku di nava salekê de rekordeke nû ya hinardekirinê tomar kirine û rêjeya hinardeya Tirkiyê gihaye.